شر و پفچون د ناوبرا هێزên YPG û YPJ û çekdarên Daişê li Kobanê berdewam dike û çekdarên Daişê gundê Tilşeîrê yê bajarê Kobanê kontrol kirin û ji wî gundî ve navenda bajêr topbaran dikin. û domaneke ber bi çav di asmanê bajêr de bilindiyar dibe. Çalakvanekî ji nava bajarê Kobanê ji arkêre ragihand ku ji doh ve şerekî dijwar di navbera çekdarên Daişê û şervanên Kurd de li rojavayê bajarê Kobanê berdewam kirin û çekdarên wêrîxistinê gundê Tilşeîrê ku 7 kîlometran li rojavayê Kobanê dûr e xistin dibin kontrola xwe de. Wî çalakvanî got ku Tilşeîr navçeyeke stratîjî ye ji ber ku ji ser girê wê çekdar dikarin tevahiya Kobanê topbaran bikin û da zanîn ku piştî kontrolkirina wî girî çekdaran dest bi topbarankirina Kobanê kirine. Ji aliyekî din ve çekdarên Daişê dest bi şewtandina xaniyên welatiyên Kurd li taxa Mextelê ya bajarê Kobanê kirin. Hat ragihandin ku çekdarên Daişê ya terorîstî gule bi ser koçberên Kobanê di hundirê xaka Tirkiyê de avêtine ku 4 kîlometran ji rojhilata gundê Tilşeîrê dûr dikeve. û di encam de hejmarek ji wan koçberan birîndar ketine. Di vê derbarê de çalakvanên devera Kobanê dabûn xuyakirin ku endamên rêxistina terorîstî ya Daişê bi şêweyekî nerêxistinî gule tavêjên penaberên Kobanê ber çavê leşkerê Tirkiyê yê ku tûtevgerekê ji bo vê yekê nake ku bi dirêjahiya sînorê xwe bi Kobanê re tank û hêzên xwe bi cih kiriye û ta niha tûbersivek ji wê artêşê nehatiye encam dan. Ji aliyê xwe ve fermandeya navendî ya hêzên Amerîka eşkere kir ku hêzên hevpeymaniya navdewletî 6 êrişên asmanî yên 9 li ser pêgehên Daişê li Kobanê encam dane. Fermandeya navendî ya hêzên Amerîka li rojhilata Navîn û Asya Navaraz Sîntkom di daxuyaniyekê de ragihand ku doh û îro hêzên hevpeymaniyê 6 êrişên asmanî li ser pêgehên Daişê li bajarê Kobanê pêk anîne. Sîntkomê di daxuyaniya xwe de eşkere dike ku êrişên li Sûriyê hatine encamdan hemû li nêzîkî bajarê Kobanê bûn û di encam de avahiyek û bingehek lojîstî û du otomobîlên Daişê hatine ji nav birin.